Belê ev mijara giring bû dîplomasiya Tirkiye her wiha peywendiya Tirkiye li gel cîhana Rojava li gel NATO li gel Amerîka her wiha girêdayî Rûsye jî ev mûşekên S-400 tên çiwatê şovekarê siyasî Ekrem Önen ji Swêdê li gel min e dembaş kekê Ekrem kek Ekrem yanê qet ew bahwerî nebû ku şandina beşê duyem yan jî rêkeftinekî duyem li ser S-400an bê kirin ji ber ku hîn beşê yekem nehatiye aktîvkirin. Nirxandina te li ser wê bigirim destpêkê de kekê Ekrem. Bele. Gelek spas kak Cemal. Rast e, bi rastî ji xwe di medya Tirkî jî di va çend çend mehê dawî de gelek derket ku S-400 çima nayê bi kar anîn ya ya bi kar neanîn. Di rastiya xwe de ji xwe S-400 heger cenabê te jî dizanibe S-400 ev ev sîstema S-400 a mobîl e. Yanî ne nek sîstemek were ku tu li cîkî dîn e û hew li wî cî yê. Mobîl e bi îhtîmale xurt, bi îhtîmale xurt. Yanî ev tiştê ê eskerî hinkî bi dizî ne em nizanin. Lê ez dihesibînim ku Tirkiye ji xwe aktîv kiriye. Lê ji xwe ji medya re belê eşkere nedikirin ya ji ji bo têkiliyê xwe û Amerîka xera nekin belkî pir nedixwestin bê diyarkirin ya jî her çiqas Amerîka miheqeq miheqeq ki wan aktîv kiribû jî Amerîka zanîbûn. Lê wan ji medya re her tim dixwestin bêjin hîn me aktîv nekiriye hîn çi yanî ez bi xwe nizanim ez nikarim bêjim 100% lê ez dihesibînim ki aktîv kiribûn yanî ji ber ki ev sîstem mobîl e Tu karê di hundirê saetekê de aktîv bikî, di hundirê saetekê jî de wê ji aktîvtiyê bixe. Ji bo wê de em yanî di destê me de tu belgeyek tune ye ku Tirkiye ew aktîv kirî ya na. Lê lê pir eşkere bû, pir eşkere bû ku Tirkiye ew ê dev ji S-400 bernede. Ji ber ku Tirkiye êdî fehm kir ku ew ê Dewleta Yekgirtî Amerîka bi kêmayî, bi kêmayî heta hilbijartina, yanî heta hilbijartinê Dewleta Yekgirtî Amerîka ew ê tu sîstemê ê parastinê ê Patriot ew ê nedin Tirka. Û wiha diyar e, wiha diyar e, wek tradisyonel ke em dizanin heger demokrat jî bên ser hukm li Dewleta Yekgirtî Amerîka, wek tradisyonel ke Dewleta Yekgirtî Amerîka demokrat têkiliyê wan her tim bi Tirkiye re ê xerab e, ji bo wê Tirkiye hêviya ku yê were tune bû ke êdî bikaribin ji Dewleta Yekgirtî Amerîka Patriota bisînin. Ji bo wê jî Hesabê xwe tev li ser S-400 dikirin. Niha îro Midros Abaron Exportê îro ji xwe di foruma a Ordiya a Rûsya de ke îro vebûbû serokê ê Ros Abaron Export Alexander Mikhaev peyivî got got vekirî got got me kontrakt li gel Tirkiye kirî got me amade kirî em ê partiya din da jî êdî bi Kek Ekrem ez dixwazim vê yekê bizanibim çima Tirkiye tu caran va peymanên xwe yê gul gel Rûsya dike. Ew bi xwe eşkere nake her dem Rûsya yan jî girêdayî vê van mûşekên S-400 her wiha çekên din ku ji Rûsya jî dikere her dem Mîxeyev vê yekê eşkere dike piştî wêna ji alî Tirkiye ve têne eşkerekirin gelo Tirkiye dixwazî ev babet nehênî bimînin mimkun e ku Di peywendiyên xwe li gel NATO de, li gel Amerîka de, li gel Ewropa de Tirkiye hinekî zêdetir bi yanî wekî gotî vekirî tevnagerê. Tu çawa dinirxînî Kekê Ekrem? Gelek spas û pirsa gelek cî de bû. Ji xwe pirsa te gelek a niha gelek di cî de bû ku girêdayî bi pirsa ewilî be. Wek me niha behs kiriye ku ku S-400 ê partiya ewilî bi kar anîn ya aktîv kirin nekirin ew jî bi dizî hiştine muheqeq ji bo wê de ez bi xwe wek wek ez bi xwe wek şexs ez bawer im ku wan aktîv kiribû bi kêmayî li ser Behra Spî aktîv kiribûn yanî ev S-400 lê ev tiştêk te got niha ev pirsa ku ji bo tiştên nuh rast e Tirkiye tu carî ew peymanê ke bi Rûsya re dike bi taybetî di warê eskerî de eşkere nake her her piştî ku Rûsya eşkere dike êdî ew jî divê erê rast dike me kiriye. Bawer dikim ew tiştek te bi xwe di pirsa xwe jî te anî ziman hinekî belkî tesîra wê heye ku ku Tirkiye naxwaz bi NATO re û bi Yekîtiya Ewropa re têkiliyê xwe bîn hudûdê hudûdê dawiyê ke ew dizanin tiştê wiha ew ê NATO jî Yekîtiya Ewropa jî Dewleta Yekgirtî Amerîka jî ew ê aciz bike. Ji bo wê heya jê tê muhawere dike ku ev tiştana wek divê bi dizî bimîne. Lê tu ji min bipirse kak Cemal, tu ji min bipirse bi ya min tiştê were bi taybetî li Tirkiye, li Tirkiye ku wek ev bi kêmayî 50 sal e ku endamê NATO yê û îstîxbaratê yê em bêjin Dewleta Yekgirtî Amerîka welatê Ewropî di nav ordiya Tirkiye de gelekî xurt e. Yanî ez ne bawer im Tirkiye rast e wek wek resmî nehênî dihêlin, dizî dihêlin lê ez ne bawer im Ew nizanin ke Ewropî ya Amerîkî dizanin wa Kekê Ekrem tu zanê berî sê çar hefteyan pêwendiya. Erdogan ya telefonî li gel Putîn çêbûbû. Di wê peywendiyê de Putîn yanî gelek baş tê bîra min got Putîn ji Erdogan re gotibû em hêvîdar in tu rêkeftineke duyem ji bo nîkirîna S 400an pêk bîne. Her wiha hin çekên din jî bikire. Ez hêvîdar im peywendiyê me di warê pêşxistina karta parastinê yanî ya bergirî li Tirkiye de peywendiyê me li gel Tirkiye berdewam bikin. Her wiha berî du rojan Serokê Amerîkayê Trump got ku gelek welat telefonî min dikin, serokê welatan telefonî min dikin, dibêjin ku Erdogan guhdariya te dike. Niha derdikeve ku Erdogan zêdetir guhdariya Putîn dike, ne ya Trump dike. Tu çawa dinirxîne? Rast heya dereceke tiştê tu dibê rast lê kak Cemal belkî belkî tiştekî girîng em bibêjin yanî ez ne bawer im Tirkî bes hew ew tawîza di Rûsya yanî di eynî weqt ew jî tawîza Rûsya distîne mîsalê ez mîsala wê bidim tu dizane ev mesela korona niha heye mesela turîsta heye ki Tirkiye tu dizane bütçe yek ji bütçeya Tirkiye esasî a turîzmê ye werin Tirkî. Îsa tu zanî mesela korona Tirkiye di rewşa gelek zehmet de ye lê tu bala xwe bidê heger mesela Ewropiya deriyê xwe girtin ji bo ki hemwelatiya wan herin Tirkî. Almana tu dizanî çiqas bi Almana re muhawele kirin Almana heya nuha jî her çiqas hinkî siz kiribin jî lê venekirine. Lê Rûsya heger cenabê te dizanibe ji ji 15 vê mehê de ji 15 meha tebaxê de hudûdê xwe vekirin gotin hemwelatiyê me kari biçin Tirkî. Yani ez nikarim wiha bêjim. Tu bi rastî bixwe ji min pirse. Yani Tirkî jî li hember em bêjin wextê ki bi dereng dixe ya dibê em S 400 bikin em ê em aktîf nakin ya kontraktê bi S 400 a dida hinkî dereng dixe ya wek cenabê te niha got bi Putîn telefon dike Putîn jê daxwaz dike. Tirkî jî daxwaza Tirkî Tirkî jî daxwaza Rûsya dike. Mîsal ez bêjim. Em bêjin ew dibêje em ê kontraktê îmze bikin okey a hez şert e. Lê divê hûn jî hûn jî bêhên hemwelatiyê we werin Tirkiye niha. Ji ber ku rewşa Tirkiye a aborî gelek xerab e, a turîzmê gelek xerab e. Yanî ez dixwazim bêjim çi ye? Yanî bazar e. Yanî bazarek Baş e keke Ekrem wê em wê babetê bigirine destan niha di warê dîplomasiyê de jî bêguman ev yek wisa ye ku Mirov carna du gavan pêş ve diçe, gavekê paş de diçe. Carna gavekê pêş de diçe, du gavan paş ve diçe. Nuha di peywendiya Tirkiye li gel NATO de îmzekirina peymana duyem li ser S 400an dikarî bandorekî çawa bike kek Ekrem? Bawerim kak Cemal cenabê te dizane ki di peymana ewilî de a S 400 ê ewilî anî wek tu dizane gelek qelebalix ser çêbû bi taybetî NATO pir qelebalix ser çêkir taybetî Amerîka gelek gotine em ê em ê ambargo didîn ser we em ê nizam rê ber we bigirin lê Tirkî diyar e cesaret din bawer dikim qenaeta min re ye Tirkî fehm kir ki way ne kesî ambargo danî ser û tu tu dinya jî xera nebû. Way S 400 anîn bi cî kirin û wek min got bi îhtîmala xurt aktîf jî kiribûn lê ji me re nedigotin ya ji dinyê re nabêjin tişkî din ê. Lê Amerîka zanîbû ez bawer dikim ez wêya sedî sed îqna min kir nav hev de ne tu zane îstîxbaratê wan. Lê anha jî di qenaeta min de wê dîsa wê dîsa wek berê ew ê qelebalixiyê bikin ew ê tehdîta bikin ew ê nizam çi bikin lê kak Cemal binêr têkiliyê Ez mîsalekê bidim têkiliyê ê Tirkî bi NATO re beriya tu niha dizane têkiliyê Fransa Tirkî gelek xerab e niha. Beriya beriya demekê ji Macron pirsîn gotin yanî ev têkiliyê we yê xerab ku Tirkiye were li hemberî NATO gavê gavê pil dijî NATO davêje bên bê guh nade NATO hereket dike gelo dikare Tirkî ji NATO derkeve. Wî got ku ez bawer nakim em Tirkî ji NATO derxin ji ber ku Tirkî were ne di berjewendiyê NATO de ye. Lê em dikarin NATO ber çav derbas bikin. Yanî li vir ji min li vir çi eşkere dibe? Tirkiye ev ya fêm kiriye kes wê ji NATO navêje. Heta heger ew bi xwe dernekeve. Di du Tirkiye bi kêmayî bi kêmayî heta hilbijartina heta hilbijartinê Dewleta Yekgirtî Amerîka vî sê çar mehê pêşiya me de ew ê kesek tiştekî mezin ji xwe belkî Tirkiye ev kontrakta ana kir belkî vê firsetê bi kar tîne firset firseta berî berî hilbijartinê Dewleta Yekgirtî Amerîka. Yanî em Amerîkî bi xwe ketine ketin berê xwe dane hundirê xwe ana seçîmê her kes Erdogan dizane ana kesek wê pir hişk li hember wî siyaseteke hişk nemeşîne. Ji ber ku ne di berjewendiyê her du partiya jî de ye, ne yê demokrata ne yê cumhuriyetçiya de. Belê kek Ekrem. Ji bo wê ez dihesibînim ku Erdogan vêya bi kar tîne hinekî di heya derece. Belê spas. Şirovekarê siyasî Ekrem Önen ji Swêd li gel min.